Ji Radyo Dengê Zelal û ji xelekek nû ji bernama Ajinda em ji wer dibêjin roj baş guhdarên hêja û delal. Wek tê zanîn sereserî cîhanê komelên xêrxwazî ne di dema şer û pevçûn û cengan de heye lê ji kevin de li seranserê cîhanê ev kar û xebat heye û alîkariya xelkên xizan û kesên ku pêdiviyên wan tê kirin lê ji ber ku Sûriye di rewşeke taybet û awarte de dijwar dibû rejîma Sûriyê yek ji siyasetê wê ku çalakiyên ê saziyên sivîl qedexe dikir. Piştî şoreşa Sûriyê rewş hat hat guhertin û gelek sazî û rêxistin hatin avakirin. Yek ji van saziya û wek dibêjin bi saya komek ji ciwan û çalakvan û xêrxwazên bajarê Dirbêsiyê di sala 2012 de Komela Xêrxwazên Dirbêsiyê li bajarê Dirbêsiyê hat damezrandin. Programê Ejinde di vê xelekê de di hefteya îro de roniyê dide ser kar û rewş û çalakî û her wiha pirsgirêk û astengiyên vê komelê. Ji bo em hinekî li ser vê mijarê biaxivin jî niha her yek ji Serokê Komela Xêrxwazên Dirbêsiyê Doktor Mihemed Îsa, Endamê Desteya Rêvebir Ebdselam Hesen û her wiha Cîgirê Serokê Komelê Bavê Diyar îro mêvanê bernama Ejinde ne. Em ji we re dibêjin hûn bi xêr hatine. Sağ ol. Spas. Belê guhdarên hêja em ê dest bi mijara xwe ya li ser Komela Xêrxwazên Dirbêsiyê bikin. Niha jî bavê diyar dîsa em bi xêr hatina te dikin. Komela we wek me got di sala 2012 de hat damezrandin. Me dixwest destpêkê te hinekî li ser rewşa ku vê komelê biaxive. Çi çalakî hatin lidarxistin, we çend pakêt pêşkêş kirin, jimar wek dibêje îhsaiya tişt li cem we hebin, bi yanî awakî giştî li ser komelê. Baş e, berî giştî ez bêjim siba ehlê Dirbêsiyê bi xêr be. Bi rastî ev komele yanî ev karê me ê ku em ev îdara nih ji 2014 jî ser biştexilm a berê camê ra saeta wan xweş bi karkî gelkî baş kirin. Belê. Em bêtir ew karî bûn ser biştexil yan ew biştexilîn ê me em ê ser karê xwe biştexilin. Me di vê salê de yanî di zerfê şeş meha de me 3500 selatê munedîfat me dane miletê xwe me gihandin her kesî yê muhtac bû û 650 selatê xîzaî sed jê ê me bûn me ji vir ji Dirbêsiyê di meha rojiyê de me kesê ku feqîr bû eytam ev kesê ku li wan dir yanî me da wan me karekî dikir me pê pere jî bela kirin di meha rojiyê de û me wekî di heflak ji Mengoliya rê miletê me hinek hebûn Mengolî bûn me kêfa wan û xwediyê wan anî ew karaya yanî micmelê karê me di van şeş meha de me hesibandî bi tibîn ser pera tişkî mebalix nî gelkî mezin û marûf in bê çi qeyseyî meselen em ê bên ser axir kar ana em pê vedin selatê xîza ê munezîfat in qîmeta selê 4000 e. 500 seletê bihesibînê dor yanî dike 4 milyon werexê Sûrî em dadixên şari'ê ji alemê re kesê. Anek astengî ji me derdikevin di rê de miletê me berî gişî yanî her kes bûyî mihtac. Lakin em dihêrin dihawilînin yanî qeder em karin em bikin em bigînin kesê ku fi'len misteheq be. Lê bi nihayê em jî însan in şaştiyê me çêdibin tiştnê çêdibin bi me derdikevin. Bes ez bi hêvîk min ji milet hebû hingî bêtir alîkar bi me re û her kes bisekine heya em bigihînê. Ema wa wextê di esnayê kar de li şari'ê gelek astengî ji ferîqê me re çêdibin. Wek çi mamoste? Yanî yek tê dibê kanî ame û ev dibê ka ame û ev dibê ka ame heta yanî wilo teşwîş ji me çêdibe em nema zanin em ê çi karî bikin. Yanî li me kom dibin hinek iştixaliyê nexweş wecihînê ji me re. Ê em jî însan tevgim li wan venagerîn jî bes em pê diêşin bêtir hebkî astengiyê ji me re derdixit kar de. Me dixwest bêtir wilo miletê me bigiha merhelakê in wê exî evana tînin ji ber deriyê te. Fe ne dehî tu bê ji wir bê ka şari'ê de. Li van tiştana de wilo hebkî tengaya ji me re çê dikin. Em bi hêvî ne îja înşallah wê rojê pêş de wê bêtir be karê me. Belê. Ev micmel tiştêk ez zanim ev. Belê. Mamosta karê xêrxwaziyê wek karê rojnamevana ye. Gelek cara serê rojnamevana jî dişkê. Yanî ne xem e, hûn jî rastî van astengiya bên. Xwedê tişkî tebîî înşallah em ê karibin vê merhelê tecawuz Wek dibêjin serê nav bêçiya timî şikestî Kurd wa dibêjin. Em derdê me we yek înşallah. Belê. Belê, hêvîdar in hûn serkeftî bin. Niha jî em dixwazin Doktor Mihemed Îsa pirsekê jê bikin. Tu wek wek bijî ezmûnek te heye, tecrîbek te heye, tu ji kevin di ji xwe yek ji damezrênerên ê vê komelê bû. Tu rewşa komelê çawa dinirxînî? Yanî hûn nerîna we di ne di nerîna xelkê de. Hûn karîbûn ser bikevin we tiştî baş pêşkêş kirin ya jî kêmasî we hene. Te ekîd wê kêmasî hebin yanî ji ber kêmasî tî nebin mere pêş nakevin. Ez jî wek hevalê xwe dibêjim roj baş ji gelê me yê Dirbêsiyê re û gundê wê re. Em ehlê vî beledî ne û em jî ji bajarê xwe hez dikin û em ê jêr kar bikin. Ev komeleya xêrxwaza hate avakirin bi xêra vê şoreşê û bi dîtina ro bi ro rewşa me a miletê Dirbêsiyê dikeve kêmaniyê, ev komele hate avakirin. Di 2012 de em mecmûak ji ji xorta, ji rewşenbîra, ji kesê xwanênê di bajar de em kom bûn û me dest pê kir ve ava kir. Çi kar bi di pêşiya wê de zehmetiyê wê pir in. Me zehmetî nîkşandin destpêka wê kar zehmet bû. Alîkariya me bi milet re kêm bû. Naskirina me bi xelkê re bi xelkê ji derve re ge alîkariyê bikin jî hên tune bûn bes lê ro bi ro xurt bû. Wek hevalê me got berê Karê îdara me hebû jî lê îro xurtir bûyî ji ber ku elaqatê me firetir bûne bi munezematê xeyrî ji dervî welat re û kesê kurdê me yî bajar ji dervî welat jî gelek alîkariyê dikin û dibînin bi çavê xwe bê em çi alîkariyê di hundirê bajar de dikin. Wek ku gotin jî zehmetiyê wê hene û em ê zehmetiyê bikişînin, em ê derbas kin. Ev karaya ciyê serbilindayiyê yî. Em ê em ji miletê xwe hez dikin, em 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 yek in. Em bi hêvî ne hinkî teawunê bi me re bikin ji ber ku Em zehmetiyê dikişînin di di tewzî'ê de. Em ti derbî naxwazin miletê me îhanet bibe û wer ber deriyê cim'iyê û hevdû bidehfînin û têkevin kêmaniyê û îhanet bibin. Me em ji wan re dibêjin kes neyên vê de em ê werin cem deriyê we bi qedir û îhtîram emanetê we bi we din û em ê ji wer biqedimînin. Em ti derbî naxwazin însan têkev kêmanîkê ji ber ku Em serbilind bûn û me bimînin serbilind. Ev karaya me tê de berdewam bikin. Em îro digihên gelek munezemat nîdin û ro bi ro wê karê me xweştir bibe û çêtir bibe. Belê, ji bo xelkê Dirbêsiyê jî em dixwazin bêjin niha endamên komelê li vir amade ne. Çi kesê ku têbînê wî ya rexnê wî hebe ya jî ji vê komelê ne razî be, Dikarin li ser nemra telefonê 713 734 tevlî bernamê bibin û bi awakî rasterast pirsê xwe wek dibêje ji endamên komelê re bêjin. Ez dubara dikim 713 734. Belê kek Ebdselam tu jî bi xêr hatiye. Roj baş, roj baş ji elê Dirbêsiyê re û çêkil dengê Zelal guhdar dike. Û spas ji wan re. Vê hatina hanê û ji bo min ser cemîya hebkî biştexilin ji ber cemîya me vê fetrê xaseten ev fetra gim tê dirin ji ber selat pir bûne tewzî pir bûyî iştixalî jî pir tê ser. Belê bera pir bibe tişt pê nayê. İştixalî jî pir bûyî ber yekî kar neke ekîd iştixalî û exlatê jî dinene. Şaştê me hene di cemîyê de negitinene. Bes em em bi hêvî niçiyekî yanî nas bike Bixwaze alîkar bi me re vê şaştiyê re jî bê ji me re bêje em em jî pê re alîkar in. Belê kak Ebselam derbarê şaştiya de yanî wek hinek kes cana ez dibihîzim ya ji nivîsandin jî ser Facebook hene yanî rexne li we tê kirin dibêje newekhevî di belavkirinê de heyî. Yanî ez dixwazim bêjim mîkanîzma kar li cem we çawa yî? Yanî di destpêkê de lîsteyê we hene lîsteyê nivîsandinê senin em bêjin xizan hene, koçber hene, penaber hene. Hûn çawa li ser çi dimeşin yanî? Em li cemiyê li cem me tescîl me vekir ewilî. Li hundirê cemiyê du û şebabê me xortê me derketin nav hera jî geriyan. Taban xaseten wextê tewzî çêdibe em gelkî teabin ser derman mî heta saet duê bi şev ji bo nava derxînin. Taban em wextê derdikevin şarê em lîstê naxeyrînin. Tiştê me daxistiye em lîstê naxeyrînin. Bes di şarê de ê Kobanê. Wed'ê wanî xase ye. Ê Kobanê em çê çêkî lê rast tên. Taban em digînêne. Bêgid navî nemsecil bil cem me jî em digînêne. Bes ê dinê ekîd em dîraseta wed'ê dikin heta gem derdikevin. Belê ji bo Kobanê ji xwe îro rojek taybet e, rojek balkêş îro roja cîhanê a Kobanê ye. Hûn wek endamên komelê helwesta we, nerîna we çi ye ser vê rojê? Wellahî Kobanê ne rok tenê jêr lazim e, di roj jêr lazim û ji tê bi serê Kobanê hat înşallah nêzîk ferec li wan vebe û Di vê rojê de hûn wek komele yanî tişkî wey taybet hebû çalakiyê we, karê we yanî we serdana ti malbata kir we Xwedê ne ji bo vê rojê tenê Kobanê ji roja wed'ê wan wilo bûyî ne ji bo vê rojê tenê em dirin cim wan em li malê wan digerin û em dixwazin çiyekî nas bike gelin ji Kobanê li vir hene em dixwazin alîkar bibin wan re. Belê. Bavê diyar niha jî mêwerin cem te çi pirsgirêk hene çi kelem hene di riya karê we re? Ti tiştêk dihêlin karê we wek dibêje xweşik ner serî ya hûn rastî rexna bibin ya wek te got xelk cana êrîşî we dikin cana hûn xebera jî dixwin. Tişkî tebîî ye. Belê sedem çi ne yanî sedemê sereke wek dibê sedemê esbabê esasî çi ne? Wellahî a herî Yanî ji we de ya ji milet de yî? Na na em Dixwazin yanî çawa her du ciya de yî. Dixwazin çawa bidin xuyakirin yanî hûn bêjin aliya kar li cem we wayê Ji bo ku milet nas bike hûn çawa karê xwe yanî we we perçe kiriye, hûn çawa kar dikin, ji bo hûn rastî van tiştan ê. Berî her tiştî ez dixwazim ji milet re miqyasê ê ku em didin wan kesê ku em karibin bigihînin wan ew feqîrî. Ji van feqîra jî penaber wek Kobanê me xist ewlewiyata. Ji ber çi? Ji ber ku alem reviyane û yanî gelek te'de li wan hatiye ku tu alîkarîkê bi wan re bike îro û sibe û dise bi çi wextê ku heta ev Yanî ev komkujiya wan, ev ez mesata ku hatî serê ehlê Kobanê derbas bê, lazim e rol alî wan bisekine. Ema ayê beled, yanî ehlê bajêr bi xwe çi astengî me wek mişter got ne ji me yî û ne ji wan e. Ber milet giş feqîr bûyî û her kes dixwaze. Em karin em jî dixwazin em bidin her kesî. Di dî ştegalîk ereba heyî dibê Ên besîra û îd qesîra. Yanî 500 sele ji mer tê. 2500 nav cemen 2500 nav cemen nivîsîne. Em ê 2500 em ê 500 selî bigihînin 500 insanî. Wê hinek jî ne negihê wan. Ama çilo astengiyek çê dibin em dixwazin wek min berê jî ewil ji ter got. Yanî miletê me jî fêm bike em jî ne giş qesdekê me bi kesî re heye û ne em kesî nas dikin û ne xayatê me hene. Em dixwazin em bigihîn însanê ku hêja bi bigihê feqîr be yanî. Miqyasê ewil feqîrî berî her tiştî. A di penaber in. Heta yekî penaber bi wed'î baş bê bes refiyayî hatî mesela mal û milkê xwe hiştî û hatî vir em ke lazim e alîkariyê pê bikin. Heqê penaber alîkariyayî bi belê. Kesê feqîr be yanî bêbav be efwan yetam yanî ew vana Ev yetamê ku bavê wan çûyê ev xwe zarokan e, ew jî heqê wan li me heye em li kêleka wan bisekinin. Di vê de me cîk dîya danî kesê ku dê û bavê xwe xwedî dikin. Hema îşê wan teban bê û dê û bavê wan hebin. Heqê me yanî heqê wan li me heye û li mujtemea giş heye bi wan re alîkar bin û ji bo qedr bidin wan dê û bav in hinek va ji bo xatirê van îxtiyara alîkarîkê bi me dikin. Ema tu bêjî wela astengî pir me derdikevin. Ji ber çi yanî ceşa jî hinkî heye. Xwazim hinekî ku wan bide xuya kirin yanî. Yanî ana em dirin şari'na meselen xelk me tehmînin bi diziyê. Ez dixwazim ji miletê me yî dirbêsiyê gişî re bêjim. Ya bo ka me çikê diziyê. Ew em çi dizin yanî. Ka bera bê navê ku em didin gijê me em secelin. Çi kesê ku bixwazê biekidê ji lîstê me navê me na tiştê ku me dayî bi nav û bi reqem û bi defter aîlê û telîfonatê alemê hene. Ke çi kes bixwaze kak me dayî ya me nedayî. Lakin em bêjin em şaş nabin ne rast e. Em jî şaş dibin. Halat nî xelat cem me derdikevin. Bes ne bi destê me yî. Em jî însan in û taqat nî me hene. Yanî bawer be ki heya ku em navna derdixin belkî carna em dilê hev dihêlin. Ev ê em rûniştî bi hev re ino ev dibê misteheq e ev dibê ne misteheq e. Ev aliya hanê hebkî û tiştê ê herî ku pê em pê dêşin gelek kes hene. Îştexaliyê negotî ji me re dikin û me tihimînin bi tihmenî yanî ez dixwazim yanî yek ji taqimê we got bi me re ba tev ku hûn jî wê êşê dibînin bes got hûn bi me re bin hûn ê bibînin bê çi xweşî zehmetiya wê heyî li şari'ê te tu ji xwe re dibêjî tu dibêjî vê tabê gişî dibînim tariyê ji bo çi yanî wê yek bê şari'ê wê me îhane bike ew wê bêbextî kê li me bike ji ber ku me tiştekî karê me dizî tê tune yî her kes kar bê biekidê çi xwe se ededê selatan û me çi xwe se nav dane munezemat nade te gavak dizî li cem te hebe. Belê. Belê doktor em niha jî berê xwe dîsa bidin te. Doktor li cem we yanî wek komela we têkiliyê we hene yanî bi derve re, bi netewên yekbûyî re, bi komelê xêrxwazan re, bi kesayetiyê Kurd ê ji derve re yanî alîkariya we pişta piştgiriya we tê kirin ya jî Çaxa me neh ev komele ava kir ew fikra mezin cem me tune bû ku têkiliyê me çêbibin. Wê îtîmada me giş ser miletê hindir baye wê alîkariyê bidin em ê bêjin jî ê wed'î xweş be em ê bigihînin ê di zehmetiyê derbas dike. Edayê me hebûn ev kesê tev vê komelê dibûn ji wê herkê alîkarîk bidana her mehê wê çaxê 50 wereqe bû bêtir bû şekê hineka bêtir dida ev kesana ev perana me dida hev taliya mehê me diçû dida çend malê yetam ba çend malê feqîr ba mal mer derbas bûn emeliyat ji wan re lazim bûn me diçû alîkarî digihand wan û ev navana jî giş gelek cem me hene û em dîsê dibêjin kesê hebe gi muhtacî emeliyatî wa giran bin nexweşiyê zehmet bin bere ilmetî me bikin em ê dîsê alîkar bin bi wan re ser têkeliyê têkeliyê me bi Biborîn doktor telefonek me heye em ê telefona xwe bigirin piştî wê em ê axaftinê berdewam bikin. Em ê kêfxweş bin. Nizanim hevalê kontrolê dibêje telefonek heye belê roj baş. Roj baş. Fermo weke. Mamoste em spasiya wek Brahîm Berces diştexilim ji bo zanibim bê kî diştexile. Ser çava kak Ibrahîm. Fermo. Cemî rast e destpêka wê de belkî kesnî hîpaqij hebûn. Lê anha cemî di ser hin kar diqevize dide hinka û êk bi wan kar dikir ji hindamê wan Hebîb şahid li ser vê peyvê harayê sîra êk mehrûm bû ser wan qevizî û danê êk kêfa wan dixwaze. Cemî mayî aleyê Feramez û aleyê Mihemed Hellaq. Belê dengê te dikim kerem bike. Bûye amela Melmîn Qurdo. Çar pênc derî ne di vî derî re didin û di deriyê dir jî didin û şahid hene. Ez hêvîdar im tu nava nebêje. Na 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 zê nava bêje bereke ji bo bereke ji bo zanî bikin. Dikare rexneyê bike dikare rexneyê bike. Ser sera ser çava. Ev kesana cemî ê kêfa wan dixwaze didin û ê kêfa wan naxwaze nadin. Yanî neqane wan dineqînin. Her yek didim xesmê xwe û malbata xwe çar pênc birane di vî derî didi û di vî derî du di vî derî xelkê dîtin û şahidane. Didin kes na û nadin kes na. Yanî tu dibêjî dilxwestin heye. Dilxwestin cim'eya dilxwestinê ye. Belê belê spas kek Û hinek hinek tên pîrek jî xwe dizellînin ew ê li wan binere ê wellahî te dî ne distê min distê filano dey disecilîn ê dibê distê doyek hatî cem min Dibê mamoste ez çûme cem wan a cem hevala got rastan didin min got di derba min navê xwe sicilandiyê got ez hatime got heya min ji wan got nadin min got min got yaxî ma ez derim vê de sicilînim didin min navê min bimihînin navê min bimihînin ji bo ino hûn bi ser navê min ji xwe re nebin gotî êm îşê min ne pê êk navê te sicilandî ew bera bimihîne got min gotî yaxî ka van wan kin êk navê min sicilandî jî bera bimihîne Ji bo Oscar wan bîn. Belê belê kek Îbrahîm nama te gîhaşt me ji te fêm kir tu çi dibêje. Zor spas ji bo tevlîbûna te û dixwazi bersivê jî guhdarî bike dikare li radyo guhdarî bike. Ne mişkile ye. Belê saet xweş. Belê doktor te wek dibê kek Îbrahîm Berces ew jî xelkê Dirbêsî gazine kir dibêje wek newekevî kevî yanî dilxwestinek heye. Hûn çi dibêjin derbarê van? Staz Ibrahîm em te spas dikin ku tu gudarî dikê tişkî gelkî xweş e ku wextê me re karekî bike û rexin jî me re bivin û em îhtîrama te digirin û em qedrê te jî digirin tu însankî nivîskar e û cihê serbilindayiyê yî em tu derbî aciz nabin ji rexna û kesê gi ana gudarî jî dikin û rexnê wan hebe me pêr bêtir kêfxweş bivin. Ji bo dilxwestinê ev nerîn cem her kesî çê dibe. Wek ana gehvalê me gotin wextê gi kemiyak ji me re tê mehdûd e cem me 3000 mal li beled hene û ew jî 500 qit'e tên. Mecbûr em ê bidin 500î wê em ê bidin hinka û ser hinka re jî qefz bibin. Ku wextê em derî bi derî bidin ji xwe em ê bidin riba beled û sê ribê beledî din bê hiset dimîne. Û ev kêmanîk jî cem e heye hinkî cîran çav li cîrana dikeve dibêje çilo giha vî cîranê min û negiha min jî ev jî gerek hûn bi eynil îtîbar bistînin yanî ne bera ne ew hesed û. ev tefkîrana hebin. Ew gelek mal hûn difikirin dibê va dayî filan kes em rûdinên em dihesibînin ew kesaya çi tebê dikişîne. Meselen gelek mal hene me dane wan tên ji me re dibên wedayî filan kes em dibêjin ya bo hûn nizanin zarokekî wan muaq heye ya cawî li erdê ya bavî li erdê yê ji bo xatirê wî kesî me dayî wan. Ev zerfana bi me re derbas dibin. Mersela penabera weya ştexalî jêr nabêje wek kana hevalê me got Kesê halî wî gelkî feqîr bi û penaber vana dikevin merteba welî û ew navê hevalê me te got jî bi rastî em karin bêjin ne wek tu dibêji kamîlen malin jê hene ehlê wan penaber in ji Reqa hatine û ji Helebê jî hatine û ew jî heqê wan em bidin wan. Berî Îdiyê ew kesana me neda wan, vê carê me da wan ji ber ku me nikarîbû her carê bida nefsa wê aîlê me hinkî bela kir. Ew pênsidê ji me re hatibûn berî Îdiyê me da pênsid malî, ana pênsidî din cem me yî me sêsid navê nih nivîsandin. Yanî ew kesanê alîkar bûn me re ku hûn hênkî bidin ê kevin wedayî wan ji ber ku musteheq in. Yanî ji wî pênsidê berê hûn ê dusid hebê kevin bineqînin. Ev karaya wilo çêbû. Em bi hêvî in hûn jî alîkar bin bi me re bi biratî werin cem me rexnê xwe bidin. Em ê ew kesê hûn dibînin misteheq in em ê navê wan dînin carkê û du cara em ê bigihînin wan. Û me dîsê got û me îlan li hundirê cimîyê jî dalqandî û me pelik jî dan her kesî. Ino ne manayê her yek were tescîl bike li cemîyê wê bistîne. Em li jinak cem me heyî ji deh şexsa rûdinê wan navana munaqeşe dike. Ge musteheq be ya ne musteheq be. Ema teqdîratê me carna dikeve kêmaniyê, ge em dibêjin ev kes ne musteheq e û me nedayê, ne manayê em haqid in ser wî ya em jê aciz in. Nav nice me hene ge ez îro ji te re bêjim û ji milet re jî bêjim. Bi tu lê binere însanî ne paqij bûn di wextê nîzam de û xerabiyê wan jî hebûn. Û îro em digihînin wan ji nahiya însanî ji ber ku zarokê wan birçî ne, bes şexsê wan ne meqbûl in ne li cem me û ne li îctîmaîyen jî. Bes ew kesana û kesê misteheq be em ê bigihînin wan inşallah. Belê Doktor em vegerin mijara xwe me qala wek dibêjî piştgiriyê dikir û têkiliyê we bi derve re yanî wek komela henî yan tin jî tune ne. Yanî wek netewên yekbûyî em bêjin wek welatên dinya komelên xêrxwaza ê mezin li dinyayê kes yanî bi we re diştexile, alîkariya we dike, difikire mesela di pêşerojê de karê we bêtir pêşxîn û karibe alîkariyek bêtir bide we. Yanî hewldanê we hene, muhawelatê we hene ji bo vê yekê. Muhawelatê me hene û gelek ev kesanaya bi me re dûnistînin. Di van di sê mehê çarî çara de gelek ji van munezematana riya xwe bi me xistin û hinka jî îtisalat jî bi me re kirin. Û em jî bi riya xwe de, di riya înternetê de, di riya nasê xwe de dihewilîn bigihin geleka. Ji ber ku kes nemayî birî wî bi û mervî wî bi, dostî wî bi li Ewropa tune yî. Em ji wan re dibêjin qeder îmkan bihewilîn bigihin munezemata. Milet li vê de gelekî di halekî zehmet dimeşe. Yanî wekana vî mamosta jî got û gelekî din jî berê wed'ê wan xweş bû lê îro di van zerfê zehmet de Sêr bê alemê gine pirê wan bûyê halê di wed'ê feqîra de. Zerfekî zehmet e. Îja alîkarî hêdî hêdî çêdibe û em ê ser mudeweme bikin û alîkariya miletê xwe bikin. Belê. Dîsa ji bo xelkê Kobanê yanî wek dibêje jimar ti jimar li cem we hene wek yanî wek amar wek ehsaî li cem we hene li Dirbêsiyê. Hûn zanin çend malbat koçberî bajar bûne? Tişkî taybet we ji van malbata kirî ya jî ew jî wek ê din in? Berî Ji ber îro roja cîhanê a Kobanê em dixwazin hinekî giraniyê bidin vê. Kobanê berê me ji te digot em Kobanê di ewlewiyatê me de bûn. Welaza yanî hîn di ewlewiyata de ne. Malê ku li Kobanê hatibûn li cem me li gorî Navê wan li cem me ne û kesê me gihandî wan di ser heftê malbatî re yî. Heftê malbat. Heftê û di ser re ew kêm zêde yanî reqemek wilo deqîq ez xweşkî nizanim. Bes wê di wê texmê de yî. Û he ew alîkarî me gihandî wan û berî wê jî kes nehebûn ji Kobanê û penaber nî ji ciyê dî jî ew giş daîmen li cem me yanî ciyê ewlewiyatan in. Me kar alîkarî bi wan re kiriye û her kes kare di keycanê ji wan bibîne li gorî yanî îmkaniyatê xwe me alîkarî bi wan re kiriye. Kobanê. Birîna Kurda gişayî, em jî Kurd in ekîd. Em dixwazin em alîkariyê bi wan re bikin. Li gorî îmkaniyatê ku bi me re be. Îro rojekê û her roj jî lazim em li kêleka wan bisekinin. Ê me û belkî yanî ê bêtir bi wan re dûn û distînin û bi ezma wan re muteatif in em in ji ber ku em êşa wan dibînin. Yanî em çûn derbasî mal nabûne heft heşt aîle di malekê de ne. Wana weke mamoste Ebdselam got, bê ku navê wan li cem me hebe, ew me nivîsandibe, mucered em merin mal bat mezin e, em ji ber xwe ve tecawuzata dikin ji enzîmê me yê munezemê re yanî ê ê cemîyê re. Em bên evana kes nî penaber in û Rewşek wan êşyar in, taybet heye, rewşek belê. wan heye, lazim em bi kêleka wan bisekinin û em dihawilînin. Tiştê ku ji me tê ev e yanî îmkaniyatê me jî mehdûd in. Belê. Ema wek te got Kobanê Bi diqet wilo ew ededê tibê jî yanî ez dibêm qey 70 û ser heye. Hinek ji ber girt çûn û hinek hatin di vê fetrê de. Tamam. Belê kak Ebdselam em ê dîsa vegerin cem te. Ti yanî xelkê bajarê Dirbêsiyê em bêjin zengîn, malbatên zengîn ya kesê xwedî xêr têkiliyê bi wer dikin ya hûn têkiliyê bi wan dikin. Yanî miletê Dirbêsiyê bi wer alîkar e ya na? Xwedê qisûra wan heye di vî vê cemiyê de. Wek çi? Yanî me berî zika wextê mûsima em dawê li alemê dikin û zikê xwe diriya cemiyê re wê bike feqîra. Belê. Em nabîn kes rê xwe bi cemiyê dixe. Ji xeyrî hinek xêrxwaz hene em nikarin yanî bi nav bikin. Bes kêm e yanî kêm kêm tê cemiyê. Û ji ber ana ez karim li Mamosta Ibrahîm jî hebkî vegerînim. Me cemiyê daxistibû me danî li eramil el muaqîn ji ber cemiya me ne muxtasib tişkî tenê ana cemiyek de alîkar heba bi muaqîn Xêrxwaz ji her kesî re belê. Alîkar bi muaqîn ar hebûna îş me îşê xwe ji van tiştane tanî bes wextê me daxist muaqîn û eramil û eytam û nazihîn طبعا di alî nazihîna dijî gelkî طبعا alem ew tên cem me Em li ser bawerîkê wextê gelê xwe disecilînin nazih hatine, xaseten pa ê gemenî çûbûn Şamê de û Helebê û vegeriyan me dixwestin alîkariyê bigîn wan jî. Gelek ya ji xwe re eqd danîn em nizanin em di ndirê cemiyê de em nizanin viya çûyî û neçûyî. Çawa eqd yanî? Yanî eqdê Şamê feredin ez çûmî Şamê mame û bîkûn eqd neçûyî eqd li vir zewirandî wela tê here ber deriyê wî bisekin piştî ke mala wî nas dikin em nas dikin neçûyî. Bes nema kare ji devê derî jî vegerin. Belê. Û wextê ke em didêne jî ji alem dibe viya neçû Şamê we çawa dayê. Gelek ya ne bi destê me jî çêdibe. Tezwîr çêdibe. Tezwîr çêdibe. Belê. Û muaqîn jî hinek ehlê wan wedeyê wan xweş e. Bes wextê me daxist me bidin muaqîna ev ê muaq pê kêf dike. Belê. Û ma heta malbata wî lê miqate bin. Ev ê muaq wê Belê. Pê xweş dibin genuva bi sebeba layê wan. Belê. İnşallah muaq kêm bibin. Heta me heflakê ji bo mengûliya li Dirbêsiyê li vê dekê me. Min dixwest hebkî kêf têxin dilê wan di min li vir çêkir. Belê me jî di radyo di weşand belê raportek li ser danî belê. Spas ji te re. Spas ji bo te jî. Yanî hûn wek çi ji yanî ji ê bajêr dixwazin ê Dirbêsiyê yanî taybet kesê ku wek dibêje destî wî fire bi yanî halî xweş bi dewlemend bi orte bi. Walla em tiştê em ji wan dixwazin em dixwazin alîkar ge ne bi cemîyê re bijî di riya wan re bi bigê feqîra ge di riya wan re bi heta ne bi cemîyê re bi em dixwazin ew xeyrê bikin. Belê doktor eger nerînek te jî hebe li ser vê yekê ew jî yanî mijarek em dixwazin xwedî xêr hebin ew jî alîkariyê bikin ji bo milet yanî bi taybet ji bo penaberan koçberê Kobanê jî got niha gelek jimarek wek wek got zêdî 70 malbatî hene. Me dihêvî dikir xelkê Dirbêsiyê bêtir alîkariya wan bikin. Ew heftê dibêje heftê malbatê Kobanê li vê demê rast e belkî bêtir bin jî lê em gihan heftê aîle. Ji bo kesê gewî ji bo ge alîkar bin heqê wan jî gerek em ciyê baweriyê bin heta ge ew jî vê alîkariyê bigihînin me. Em bi hêvî ne ji wan gi dan û sendinê bi me re bikin û kêmanîk me jî heyî dibe em jî riya xwe bi wan xin, nerînê xwe û karê xwe rê wan bidin ji bo bivînin bê em çi karî dikin. Di van çar pênc mehê talî de gelek camêrê wed'ê wan xweş in, hinka zekata xwe anî, hinek sedeqat anîn. Me vana belat kir bi pere, me dida malê yetam bûn ê gi muaqekî wan hebû wed'ê wan feqîr bû. Ji ber ku. Mueqnî hene di mala de wedeya ehlê wan xweş me wana li kêlekekê datanî. Mewduê zekatê jî me gelek camê ra da me. Em bi hêvî ne ji ber ku ew kesê zekatê bide wiya wacibê xwe yî şer'î dike. Wextê bi destê xwe bide muhtaca wele bi destê me bide xêrayî cem Xwedê tê nivîsandin. Belê Xwedê jî razî dike û evdê xwe jî evdê xwe jî razî dike. Ji ê me bi îtîbar ji cedawil cem me hene em bêtir digihînin kesê musteheq. Belê Doktor Xuyayî her ti diştexile telefonek tê em ê giraniyê bidin ser iştexaliyê te. Niha jî ji bajarê Dirbêsiyê ez bawer im jinek heyî dixwaze tevlî min bibe. Roj baş e. Alo. Merheba ji wer yabo. Ser çave xaltikê dengê min. Çawa xweş bê rehmet bê bavê we gişa bê Deng Xwedê tê xêra te we qebûl bike deng înşallah. tê te xaltikê deng tê te baş ne wilo. He. Ka kerem bik çil cem te heyî. Çi bi te re heyî? Min got çil cem te heye, tu dixwazî çi bêjî li ser vê cemiyê? Cîran, cîran, cîran ji cîrana diqeherin ê bi halî xwe jî divê nedanimê, divê şir nedanimê. Û didin feqîra, hûn didin seqeta, hûn didin kûta. Xwedê xêra we qebûl bike ya bo. Belê, dengê te tê xaltîkê, dixwazî tişkî bêjî. Yanî dixwazî şukra wan bike ya tişkî te hebe jî va doktor jî li vir û di endamê di jî hene dengê te dibihîzin ha. Kerem bike. Ez dixwazim şukra wan bike. Saeta wan xweş bûya bû. Belê xaltîkê. Texsîr nakin, tînik deriya dixin, derî derî digerin, Xwedê teebin, Xwedê xêra we qebûl bike. Belê belê. Saeta te jî xweş û zor spas ji bo te xeltikê. Bimîn di xweşiyê de. Belê jinek ji Dirbêsiyê bû ji we razî bû baş e. Vê carê ne rexim bû, vê carê pesim bû. Hinek razî bîn jî baş e. Belê Saeta wan xweş. tişkî normal e. Hinek wê razî bin, hinek wê nerêz bin. Narazî bin di her karê de ev de. Razî bikin. Ma bi kesî razî bin. Xwedê Teala tenê wan razî bike. Belê wek dibê belê rast e veya jî rast e. Ez ji birê xwe re bêjim wextê me re karekî dike helbetê me rê teerrud bibe ji van rexnana re û ev waqeekî tebîî ti muşkiletê tune yî. Lê wextê kesê ji me re ser vî karî bin saeta te xweş be moral yanî mezacê me re manewiyatê me re jî xurtir dibin û bêtir dilê me re ser kar heye. Saeta we giştika xweş be. Ê rexna jî dikin û ê spasiya me jî dikin. Belê. Doktor di pêşerojê de wek dibêje di musteqbel de çi werê wek dibêje xutta plan cem we hene ji bo hûn karibin karê xwe pêş xin û karibin bêtir wek dibêje tefaulê bi milet re bikin. Em ana nêzîk hezirtiyê xwe dikin gim vê komelê wilo hinkî wek texesus tê çêkin perçê yetama li halê wê dînin. Va niha Cemîyetê Eytama me gelek eleqet bi wan re çêkirine û ji me xwestine navê yetama em ê alîkar bin bi van yetamana re ê umrê wan kêmî 16 re. Em navê ser me yanî quduratê em bigihînin jî gelkî mehdûd e. Ana ji me xwestine ji 15 heta 20 nava. Gorî ceme heyê 120 malê yetam li Dirbêsiyê ceme hene. Belkî bêtir hebin ev ê li ceme misecel in. Ji me re gotin 20 nava bihedidînin em ê alîkar bin bi wan re her mehê alîkariyê bi wan din. Serê şexsekî wê meblexkî bidin her meh. Yanî ew mala yetam pênc zarokê wan hebin wele yek hebe wê bidin yekî tenê ana qudre mehdûd e. Wek te got jî Ev ji destê me tê. Yanî ku wextê me ji vê sed malê yetam 20 mal ixtiyar kir wê wê kesê din jî hinkî dilê xwe bigirin. Em ê jî bihewilîn kesê gi zarokî hûr bin û tim û îl cem wan tune be. Em ê bihewilînin eded firetir bikin îja heta ku mecal çêbiv. Û aliyê muaqa jî em ê bihewilînin wê jî bikin başqe. Ji ber ku me bi munezematna rida û stendin ku me alîkariyê xas bişîn ji muaqîna re ku kursî bin wele tiştnî din bin ji van muaqîna. Doktor wek dibêje zivistan tê, serma zivistanê ji rehmê li keskî nake û hem jî wek dibêje derfetê kar kêm dibin yanî di vî warî de yanî tiştnê û hene amadekarî cem û hene ji bo zivistanê ji bo yanî mewadnî taybet bi zivistanê wek kî ji we bersivê dide hûn serbest in. Evaya zane me carê dî jî got û me car dî jî bêjin em bi xwe tişkî di nav destê me de hazir ana tenê. Bes me giyan îtîfaqata. Bi munezematnî alemînê, xeyrînê, alîkariyê wê bi mer bikin ji bo zistanê. Ema bi çi rengî û bi çawayî bi çi awayî ewaya hîn em ji mer zelal nebûye. Yanî demek nêzîk ya dûr e? Nêzîk e înşeallah. Wî berî te dî cara de ku munezemakê şandibû heya ku gihaşt vir zivistan xelas bû. Belê. Em dixwazin em ji wê înşeallah wê ew yanî pirsgirêka ku çêbû ew mişkila ku çêbû bi wê kesê berî re mer çênebû. Em di wexta wê de înşeallah em ê karibin bigihînin. Me heziriyê xwe yanî tu bêjî îtîfaqiyat in ew munezemat çilo bidin ema cemî bi xwe yanî ew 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 îmkaniyatê ku bide me dixwest yanî em ê car jî erd bikin cemî vê munezemê belkî em karibin tedfîa biemînin ji alemê re zivistan sar înşeallah ku em karibin. Hûn nikaribin jî milet ji me re nebên wela we ser radya got va îro derew derket. Em jî derewa ser derew Ne sozilê hûn jî bi hêvî ne. Em jî bi hêvî ne ser şixulin jî ne bes em hêvî ne şixulin. Îro min xwest ez tişkî bêjim yek hat Kerem. Li cem me vês bê rexnak wilo go go maya bo ma ma xwe neşkî sêweyî dewlet dişînin. Ê baş ev dewlet çima ji yekî dir naşînin? Çima ji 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 cemiyê dişînin? Kes ne hene Te'bekê dibînin, sihirin, bi muaselata dikin, bi xelkê re dûn distîn heya gotê. Ne bi rehetî tê. Rast e, gelekê cara doktor dev ji îyada xwe berdin, mesela em dev ji karê xwe berdin, em dirin, em tên, dirin dêrikê, em dirin cînî din, em dirin xwe dierdîn ji xetera re, girtina me re. Bên girtin ser riya, bên tiştek me re çêbibe, ev kara giş zehmetî ye û her kes nizane. Hûn ti carî rastî tiştê we hatine wek girtinê wek. Bi Xwedê em cîna derbas bûne xeter bû. Bes elhemdulillah em derbas bûne. Bi îtîbar exlebê me wek her kes zane muarid in. Yanî em di Qamiş lê derbas bin xeter ser ana te her kesê muarid got didin. Qamiş lê derbas bi xeter ser wî heyî. Metlûbin ji nîzam. Û riya got tu derbasî dêrikê bibe. Tu ji berî ber nîzam re her. Yanî em em ev zehmetî gelkî bi me re derbas bûyî. Em çûne dêrikê mesela girtin heyî. Belê. Tu wekî dijî yanî bi şevê giştî tu disehere, doktor disehere, em kar dikin, em diseebin heya ku ev alîkarî tên. Ve em milet dixwazin cahiz be, em dixwazin em ji wan re biqedimînin cahiz û kêfxweş in pê. Bes hebkê ew jî rehmê li me bikin. Li şarihê eqel şî. Çi nexdê wan hebin, lê me fireyê li şarihê jî û li kû de be. Bes hebkî rehm jî hinkî hebe, em birê hevin. Em ti meslehak me yî şexsî bi ti kesî re tune. Belê bi rastî hinek belê bi rastî hinek hene yanî wek dibêje ji neçarî yanî wek dibêjin birçîbûn gawir e feqîrî gawir hinek hene wek dibêje daxt li wan tê belkî carna ew jî tiştan ji wan dibêjin. Ewana ciyê îhtîramê ne û her kes çi bêjî ciyê îhtîramê û îştexaliya wî nî. Bes hebkî bi uslûbkî xweş bêtir meriv kare ji hev re bêjî. Belê. Kek Ebdselam ji bo hatina alîkariya yanî ev alîkariye ji wer tên deriyê sînor artê ne wilo? Ekîd e. Yanî ti carî wek dibêje pirsgirêk, astengî derdikevin riya we ya na? Xwedê ana vê fitrê na astengî tune ji ber munezematê bi wan kar dikin. Ne yanî îro tenê yanî di wek dibêje di hundirê karê we de min rastî van tişta hatine. Walla înşallah em nehatine. Munezeme bi xwe digihînin cem me. Yanî êg em bi wan re kar dikin ew bi xwe digihînin cem me. Belê. Bes heta mero digihê munezemê hebkî astengî heyî û mero Ser de teab yanî. Wek çi ne astengî? Yanî gelek munezemana em bi 20 25 munezema re em diştexilin heta ki yekê ji wan qana dikin. Heta yekê ji wan qana bikin nû alîkariyê dirbêsî yer bike. Taban ew jî muraqibê xwe jî ser me datînin. Ev munezema mer kar dike ew jî muraqibê wan ser me. Ew jî karê me dinerin berê bê heta me çi kirî ji nif mer kar dikin. Belê. Yanî teabek mezin jî re divê heta xwe digînin munezemata ne ne bi sihûletî mirov xwe digînin. Belê. Dektor pirsek di jî di warê siyasî de belkî di carkê hinkî di siyasetê jî dixebitiye. Dewra partiyê siyasî ê Kurd yanî ew wek hûn wek munezeme û komela xêrxwaza ew alîkar bûn bi wer yanî her du aliyên siyasî çi aliyê siyasî ê li Rojavayê Kurdistanê yanî nêzîkî we dibin li we dipirsin tên meselen Alîkariya pêşkêşî we dikin, dixwazin war alîkar bin ya pêwendî, têkilî di navbera we de tune? Têkilî di nav me de hene. Em bi wan re didin distînin, em derin mekatibê wan jî. Ne her partî yanî wek ku hevalê me got kêmaniyê me hene gerek em biçiyana cem partiya giştika jî. Em çûn cem hinka ji wan. Wek encûmana her du encûman jî alîkar in. Alîkariya wan heta niha dikare pirê wê manewî ye ne madî ye. Pirê wan kêfa xwe ji karê me re tînin û li kêleka me jî disekinin. Û hinek ji wan jî tên ziyaretê me, bi me rûdinên û şîreta jî didin me û û navê ê muhtac jî didin me. Camê re gelek jê wa muteawin in û kêfa me ji vî karî re tê û em spasiya wan dikin ser ve. Belê, bi rastî dema me xelas bû. Wek dibêje destê me ji we nabe, me dixwest ji ber wek dibêje penaber û xizanî hene yanî karin bêjin xelk ji tev feqîr bûne. Li vê deka ez spasiya Doktor Mihemed Îsa dikim, Serokê Komela Xêrxwazên Dirbêsiyê, Kek Ebdselam endam di komelê de û bavê Diyar jî gelekî spas ji bo hatina we, ez hêvîdar im hûn serkeftî bin di karê xwe de. Sağ olun. Spas dikim. Belê guhdarên hêja û delal guhdarên Radyoya Dengê Zelal xeleka vê heftê ya bername Ejende bi dawî bû. Heta hefteyeke din bimînin di saya Xwedê de û her şad û serkeftî bin. Dem baş.